Erêkirina zarokan. Ev tu yî. Erê xebera te ye ew bi temamî naşibete. Lê em ferz bikin ku ew tu yî. Ev ê hanê laşê te ye. û tenê tu dikarî biryarê bidî bê tê çi bikî bi laşê xwe. Mafê kesî nîne ku biryarê bide li ser laşê te. Hevalên te, mirovên ku tu nas nakî û mezinên ku tu nas dikî jî tê de. Ji te pêve mafê kesî nîne ku biryarekê bide li ser laşê te. Îca ji vê yekê re ku ez qala wê dikim, dibêjin otonomiya laşî. Erêkirin di derbarê van hemûyan de ye. Herkes ji hev ciyawaz e. Hin mirov hez ji hembêzkirinê dikin. Hinekan jî rihê wan diçe ji hembêzkirinê. Her mirovek bi xwe biryarê dide bê ji çi hez dike. Gelo mirovek ku hez ji hembêzkirinê dike, dibe hema her kesî hembêz bike? Nexêr. Divê kesê li hemberî wî erê bike. Baş e mirovek çawa dizane bê kesê hemberî wî vê yekê erê dike? Jê dipirsin. Dibe em hevdû hembêz bikin? Erê bila. Gelo dibe ez destê te bigirim. Na, dilê min naxwaze. Baş e. Heger kesek nebêje erê? Em hev hembêz kin. Îca ez... Nexwe ew vê yekê erê nake. Fêmkirina vê gelekî hêsan e. Ji bo erêkirina wê pirsekî jê bike û lê guhdarî bike. Wekî din heke kesek diyariyan dide yekî û gefan lê dixwe da ew bêje erê, ev yek jî ne erêkirin e. Hin mezin ji zarokan re dibêjin bê divê ew bi laşê xwe çi bikin? Dê xaltika xwe maçike. Lê divê zarokek bi xwe biryara vê yekê bide. Na, spas, vê gaz naxwazim kesî hembêz bikim. Carê zê tenê destê xwe lê bihejînim. Nabe zarok hin meseleyan erê bikin. Bo nimûne nabe ew peymaneke qanûnî îmze bikin. Nabe ew deng bikar bînin di hilbijartinan de, ango nabe ew kiryareke cinsî erê bikin, ji ber ku ew her zarokin. Ji lewma heke mezinek tiştekî bike ku zarok wî erê nakin, ev yek nerast e. Ev her sûcê wî mezinî ye û tu carî nexeletiya wî zarokî ye. Heke tiştekî wisa biqewime, divê tu vê yekê ji mezinekî re bêjî ku baweriya te pê tê. Te got çima? Ji ber ku ev laşê te ye. û mafê kesî nîne ku biryarê bide li ser laşê te. Vaye erêkirin ew qas diyar û hêsan e.